مرحبا دمشقان نێژا ئەم بە بەرنمەیەکی ژیان و چاندێ تیزا بەهەڤرانە هەنێکی ئێلا تەکنیکی دەمبێژن کێماسی چێبوو مامۆستە لەمان عەلیژی جەمەیە لێمە چێرکرد مە نکار بوو ئێلا قەمەرەیدا ئەو بەکرانە هەنێکی دیودا پسکرێکەیە ئەمیرۆ ئەی خۆ میوانێ مە قەمەرەویش مە نەبیە مە بێ قەمەراش بەرکو مە سۆز دەبووە ئەمێ بۆرە وەشانێکی چێکن میوانێ مەش ڕۆژاوا هەواڵە لەمانە مامۆستە لەمانە ئەمێ ئیرۆ لەسەر هەم وێژە زمان و ئەمێ سەر چاندا کوردی ئەمێ بەرنامە خو بەردەوام بکن ئەم بێژم مامۆستە تە بخێراتی سەر سەرە سەر چاوەڕاتی چۆقا وێنەی تەخوانی نەکژی لە هەمبەرمە سپاس مامۆستە ساغ بێت ناف خێرێ دەبێ ساتەوە خۆش مەهێویت کەژت گۆ بەرکی وێنە خویا بکەی وێ باشتر بێ لێش بۆ کوشەڤا مەبارە نەچێ ئەم بەردەوام بکن وێ باشتر بێ بله مامۆستە مالیا با مامۆستە براستی ئەوش کرد مە گوتویشتە ji rojava cara ewliye ez bêjim bername hevalekî me mamostekî me ji rojava tevlê bername dibe û em birastî ji ber wê de jî hem wê rihê rojavatî û hem jî em bêjin yekê ji rojava tevlê bername me dibe bi me re kêfxweşî çê dike li we ji wela çaxa tevlê dibe em tîza xêratina we dixwazin em bêmû bi xêr hatin برنامه ژیان و چاندێ مامۆستا ئەم هەموو ئەوەکنۆ تمە مەدەلەکیش دەست پێکرد هەنێکی ئەم زێدە دەمژی بران نەرە یعنی ئەم بێژن لەمان عەلیکیە دەستپێکا ئەم هەموو دوێ پرسن ئەم دەست پێکن تکاروی خوێنکی بە تاماشخانەی مەرە خوبدی ناسین ئەی باش بوو بالی مەی باکو هەرتم ناوێم پچکی شاش دەبێژن ناوێم لەمعایە لەمعا محەممەد عالیە ئەژ ڕۆژاوای کوردستانێمە ji gundekî nêzîkî derkê ez ji dayîk bûme lê zaroktiya xwe hetanî niha jiyana xwe li Qamişlo derbas kiriye derçûyê wêjeya Kurdî me zengiha Rojava li Qamişlo me xwendiye nifşeyekê bûn em û 6 sala jî mamostatî kiriye li akademiya ya got mamosteya hazir dikin ez berim li meha wisa bin me nas kirin gelek spas mamoste yani birastî yani huner herhalde û êla wêjeyî de li Rojava pêşketiye yani dêla nevisê da êla wêjeyî da dêla çand û hunera Kurdî da li Rojava em bêjin yani her dere bingehekî xurt kur li Rojavayê yani hevala me mamostê me jî birastî bingehekî xurt yani di zarokbûna xwe da di jiyana xwe da ber bi wêjeya Kurdî em bêjin dest pê ew dike yani hûn dixwazin çawa bidin nasîn yani em bêjin di nasîna zarokatiya we da di jiyana we da heta em bêjin rojeyînê o we ber bi nivîsandinê ra çi bû sedem ku we ber bi nivîsandinê va bir ber bi wêjeya Kurdî mamoste niha em bêjin zaroktiya me ji xwe em ev parça taybet di nav xwe de em her Kurdî taxibin yani niha dibe ku cihê fermî çiqa qedexe bin danûstandina bi Kurdî lê di nav xwe de nav civaka me de qedexe bû em bi Erebî baxibin yani di malê de qedexe bû kesek ji me bi Erebî baxibe her em Kurdî taxivîn ji bo wilo bala me her tim li ser vêyekê bû her halde jiyana mirov ya di hundirê civakê de bandorê dike ku kesayeta mirov tê afirandin yani di jiyanê de di çawa jiyan dike ew jî bandora xwe dike ku tê kesayeteke xwe yan jî kesayeteke li borî civakê tu werî ava kirin ji bo hêna dina me de yani çi qasî çendî ku me Erebî jî xwendibe lê ji ber ku min neaxê verê Erebî bûn di nav xwe de zimanê me yê Kurdî heta iradeyeke gelekî baş li pêş bû vêna jî bandora xwe li me kir ev tenê di alî axaftinê de ez dibêjim ne di alî nivîsê de alî nivîsê de gelekî dereng me dest pê kiriye ji ber ku hûn jî rewşê dizanin di va salê şoreşê de nûkanê dibistanê Kurdî vebûn nû zangehê Kurdî vebûn nûka me mamostatî kir nûkanê me pala xwe da zimanê akademîk lê wekî dî ev afirandina wek min gotî te ji dayîkê û ji civakê em hazir bûn ji vê yekê re yani
تبي كو زورايد خوندن نویسانه ده بولی ام حاضر مش بيه كيرا كو ام گابک به پیشکشنا کو هاتیه چی کرن ام باریجن. Yani mamoste bengah şoreşe bengah ekela vejeyi ila çandi o ila hüneri di rojava da hebu ve çağı. Yani beri şoreşe jî yani بله راست amadekari هابون gibi öyle. جلو راست جلو برگی خو من ما هر او جلو برگی خو کردی الخدی کرن هر ام دچون ججنا خو بداری زوری با نبداری زوری با هر ام ناف خدا وقت مشتر گوتی هر داوتين ما كيفين ما شينين ما زيمارين ما حمد سبب كردي بو يعني بنجيه ما هبو لي افتشتا هاني دقاليه وك مدر قوتي دقاليه خندني ودبستان وبات شي هاني كده قد غبوا النبون لأن خدم آلي دم حاضر بون يعني شان داما ما فراس بو حتى راداكي عادات تقاليد ما حتى راداكي ما فراس بو أزنا بيجم بيبي عربي نا بيبي ما درباس دبنج بركو أم هفدج يعني أنا من نزيكي هفج يعني دبن أم بهبرة دنو دستينن ما دبستانين واخوندنا لي وكا مشتر قوتي باندورا چانده يعني هر هبو هر زمین هبو زمین حاضر بو کو شورش ده ایده ام کاربن بعد شتی خو بپارزن پیش بخن برنگه کی جرنگا بخن واره نویسه ده. Beni mamoste. Mamoste yani va persine va gredais per naxwazim persaj bipirsim bi rastî ji we ve pirzêde ew jî bikim. Lê hinekî te çaxa behsa jina qiyan nivîsa we dest bi wêja Kurdî em bêjin bi Kurdî we çaxa nivisan we kînga dest bi wêjê kir yani we kînga nivisan û navê pirtûka we ne ewlî we pirtûka ewlî helbest we nivisan roman we nivisan yoksa we çîrok nivisan mamoste. براستی بگشتی خوندن يعني آلي عربي هم آلي كردي متمنى كي جلكي مظن من دست خوندن كر يعني از عربي جي من خوندبو حتى اني سوبين صاليا خانو كان اسشوم دبستاني ريجيمي انو كان مخفيري عربي كر بدوي رجي زانگاه رجابا بابو 10,000 داوية 10,016 10,000 دسبيكا 10,017 مخو علمان دا تيبو نویساندن وانا و ام تبلي زانگه بون 2 ساله بنابر مزانگه خون جبرگو ام نفشه يكي بون هنا كيولو آسا ما هش من ديج هنا كي جدابو جوانا كي نو 11 سالي نو هري زاننگه مشان ازنا جمنا لدوي زحمتي قل لكي في داخل مكر يعني دستيكي من بعربي دنويساندن يعني وكا بيرهانا بون كورتا هلبس بون لوقت مشونا زانجيه صالة يكي درباس بون صالة دوام يعني 10,011 من دست نویسا كردي يعني من إذا بلا خدا از راماني الخوب كردي بنويسينم از خوني الخوب كردي بنويسينم از هستي الخوب كردي بنويسينم أرجيج آلي هلبسي بابو يعني دسبيكي بهلبسي من دسبيكر مدينا خداي كافا كو از كردي بنويسم تجاوينا قال لك خوش ترجع عربي يعني قال لك أذكر محمد شتي خب فزاي أو دلي مني كنت خاطر تبيجي زماني مشيت خاطر بيجي سكارم سر وخلي زمانك زلال بنويسم جبوينا برهما مني يكين 10,022 خو مني بيساند أريم زانجي هذا بيساند ذكر بيشتي كوما أم درشون وما دس كاركر دناف كاردا من نبيسان هلبستن هستين سير لباكوري كردستاني براسي هاتا چاپ کرن وشان خانه جي جي ماموسا آزاد وانا آل كريم مركر من بيسانديا يعني بيرنجي هاني معربي ننبيسان تاني عربي ما دواري كو من جار جانا هي وقتي بريا زاننجي من نبيسان ذكرن لي بالا محمو إدانين بري خدا كردي كو أس كردي بيسان Yani براستی ماموستا yani jinefşe nura براستی minake ki yani pişti Amer ki işten bejin temene ki sü pensal şunda dest be zanige kirin u em bejin liser zaman u nefsanla kurdi peşxistin yani nefşe nu براستی vek numune ki dibejin ya yani mesela hene ki mirov hene dijiyanı da numune meravani şandı براستی تیج بردا yani em bejin jboy mej boy nefşe nu نمونهك يعني افتش ماموستا يعني امر زانبون و فيربون و خواندنه امر تنه يعني امر ناس ناكه مرا كاري بيجي قالوا راست تشكيلو هياج برغو من هرتم الخد ميزان متقو تشتك دهندرم هاي شكستيد في أزوي تشتي درباس بكم يعني
از چقدر گریمش خوندن پیوانه دید یعنی از تنه دویده من خو گلکی کم دید خود آستا حوالی خود ندید من دخست از يعني مزايم هندري لما عادشنا دخازي او تشتشيا از ليد قريم دبيكو درنجبه دبيكو قالك سال درباس مجامري من اللي افشان صالكم من دست نبيساندني وفندني وكارو خباتي كر جبوي من جنوفرا جدايك بونبو يعني او عمر متفج بيركر جنوفرا جدايك بونا لما عادشي بكو كاربي إداني كاركي خباتكي بكي وكاربي واهستي خوا وارماني خوا برنگێکی ژرەنگان دەرخێنێ پێش. بله مامۆستا دەمگوێتە ساڵم مامۆستا ینی دەبێ یعنی دەما شۆرەشی و حتا بێژن تە دەست ئەوێ ئەم بێژم پرتوگاخۆنە هەلبەستە تا ئەولی زاتەن تەگوم باکووری کوردستانی دارخستی هەلبەستا یعنی حتا نها تەچەند پرتوک ئەم بێژم bi zimanê Kurdî te nivîsandî حتا نهام çar berhemê min hene ya helbestan me got weşanxana jê jê li Amedê çapbûye ya bi dû re jî Kurteçîrokin Rojava min çapkiriya weşanxaneya Şilêrê di 2023 Kurteçîrokin navaroka wî na her yekî li gorî wî na pirtûkayê pê şêrîn e her çar pirtûkên ber dilêm şêrînin asiyem jî berbanga gotarên yani لیکولینên Kurd ne gelkî berfirehim hijmarek lîkolîn tê de hene lîkolînên wêjeyî ne heme a dawiyê jî ji xwe ew jî ya berbang jî li Rojavayê Kurdistanê weşanxaneya Şilêrê çap kir ya herî dawî mi berê xwe da romanê min roman nivîsand bi navê Zehra ew jî 2025 li Bakurê Kurdistanê weşanxaneya jê بله yani mamosta ew Rojava şoreşa Rojava bû bingeha em bêjin derxistina Portugal û Portugê Kurdî ji lûra em bêjin weşanxane em bêjin bi zimanê Kurdî çapkirina Portugal jî bingehekî ava kir. Belê rasta belê rasta. Belê weşanxane dilek bu herhalde li Rojava yani berê şoreşê. Qedexekirin heme aliya de hebû erê me nav xwe dem Kurdî taxibîn nikarî bûn zimanekê bidin lê her tiştî de qedexekirin hebûn. يعني حتى تاخكم بتونج بكو امنافك توماركن بكردي قال لك قدغه وكنا قبول كرن شيد يعني حتى في اصهانه الجي فرمي كردي نتاخ يعني ندها تاخرتن شي ندبو برسبات تبع عربي وبدانا اجبوينا شورش رجعه ده دريكي كو دبابو كو ما خيال نذكر او دري بابين دبابو اب تشتهاني هبه لچاخا شورش دس فکر gelekî piştgirî aliyê ziman de hate kirin ji bo wîna çapxanê me hatine çêkirin wextê hatine çêkirin zangihê me hatine çêkirin di hundirê zangeha de balkisandina ser nivîsê bi rêbazên Kurdî yan jî bi tîpên Kurdî yan jî bi zimanê Kurdî hate çêkirin wê çaxê ev piştgiriya wextê hate çêkirin belê îdanê gelek mirova jî xwe da ber ku îdanê dest bi nivîsê xwe bikin nivîsê xwe weşanxana çap bikin. بله مامۆستا مامۆستا yani te behsa îşten bêjin ev çar berhemê bi zimanê Kurdî bi rastî jî wek arşîvekî di jiyana Kurd da em zanin bi salay li ser zimanê Kurdî qedeqekê lê belê Kurd di nav xwe da tim bi wê zimanê bi wê çandê jiyankirin lê belê ev salê dawî şûn da yani em bêjin piştê hem şoreş em bêjin tevgera Hareket Azadiya Kurd derketina wî û em bêjin hêdî wek ronayîk yani di nava civakê de derket pêşta diva berhemê xwe da te herî zêde li ser kîja mijara seknî te herî zêde kîja mijar xist xist mijara berhemê xwe mamoste dengên tê te gelo Mamoste dengê te nayê me heval mîna me got mamoste Leman Elî bixwe li Rojava niha jî li Rojavayê li bajarê Qamişlo cî digre ji ber ku hem dêla înternetê da li Rojava belkî dibe sixintî heye
ji ber wê de jî car cara em bêjin hêla internet derûtê dêla interneta sıxintî heye wek hûn jî dizanin yanî di rewşa Rojavayê Kurdistanê da astengî çok hebî jî em dixwazin em bernama xwe berdewam bikin ya dêla wê jeyda em ê berdewam bikin dibe fikir û raman ti tiştekî nikar li hemberî fikir û ramanê bisekine ji ber wê de jî em dibêjin mêvanê me Leman Elî niha wek hûn jî dibînin belkî di ekran da mamoste dengê min tê te Lê mamoste dengê te tê biborin nizan rewşa netêl cema gelekî ne baş e. Belê mamoste min jî gavanê ji temaşvanê ra min digotin em ji ber ku mamostê me li Rojavayê bixwazin nexwazin dêla interneta sıxintî çê dibe lê em ê heta derfetê me çêbe ew ê me çêbe em jî dixwazin em dengê bibin dengê Rojava û hûn jî wek yekê ji Rojavayî û li Rojava jiyan kirin em dixwazin dengê we em zêde bibîsin yani ji ber wê de jî internet bira belkî piskirî derkevî jî tîza jî em ê bernama xwe berdewam bikin mamoste. Belê, belê. Mamoste yani mi di nava berê interneta te re mi vê pirsê pirsî yani mi digo di berhemê wenê çar berhemê we hene we çar berhema çapkirî bi zimanê Kurdî di va berhemê we da hûn herî zêde li ser kîja mijarê disekin û kîja we mijar xist mijara nivîsa xwe û pirtûkê xwe. Zêvî dikim dengên baş were berhemên min de Belê civaka me çi jiyan dike yan em weke Kurd çi jiyan dikin yan jî va çend salê derbas bûyî wek xelkeke ji Rojava me çi jiyan kir di nava vê şoreşê de tiştê ku me dîtin tiştê ku bandor li me kirin hestên me yê ku roj bi roj hatine guhertin hemû mijarên naverokê pirtûkê min in derveyî ku ya minî lîkolîna ew derveyê wê ne yani ya berbank ew ne ji ber ku lîkolîn bûn li ser mijarên cuda cuda ne li ser kesayetên wêjeyî ne meselan mijarên efsaneyî ne ê destana ne tiştên wisa ne lê her sêkê dinê di civakê de bi giştî yani di helbestê min de hem aliyê evînî tê de hene aliyê civakî tê de hene bêrîkirin tê de heye li ser dayîkê tê de heye li ser bav tê de heye li ser şehîda tê de heye li ser evîna me ji axîret tê de heye rengarenk e yani bi giştî ew jî meselê cih û devera ku em lê jiyan dikin yan jî rewşa em tê re derbas bûn di hundirê henase de ya kurteçîroka de bi giştî bal kişandiye ser şervan e hem şervan yani di vê derê de di vê deverê de wextê şer çêbûye hin mijarên min li ser hene mijareke min li ser penaberiyê heye hin mijarê min li ser rewşa yani jiyana şervanên çê min bal kişandiye li serê û a herî dawî jî di hundirê romana Zehra da bi giştî li ser çawa keçeke biçûk di hundirê civakê de jiyan dike û her wiha vê civakê de çi pêre çê dibe yani hem nexweşî tê de heye feqîrî tê de heye meselê şer û şoreşgertiyê û bad tiştê wile tê de hene rewşa em tê re ser vê parçî re em derbasin yani bi giştî ez jê vê deverê nederketime yani ez jê rewşa şer û pevçûnê rewşa şoreşê rojên me yê xweş û rojên me yê nexweş bi giştî di nivîsê min de gelekî ez balê dikişînim serê. Belê mamoste. Mamoste yani niha hûn rewşa zimanê Kurdî xwendina zimanê Kurdî, pirtûkê Kurdî û fêrbûna em bêjin wek yani nivîsandin û fêrbûna zimanê Kurdî hûn çawa dinirxin yani ji boy tenê ne ji boy Rojava tenê dibe belkî li Rojava niha bixura şoreş derfetekî jî afirand yani em bêjin êla dibistanê da êla xwendinê da
چوقا آستنگی همبری به شورش زور زحمتیه که چوقا هی جبکی هم ند نافدان هون دا باشتر زانن دلا زمان دا yani dagirker li her tarafê de jî li hemberî zimanê Kurdî çok ew bijî disekinin ew xwe nîşandin lê niha em bêjin eleqederekî ji bo zimanê Kurdî niha çawa bînî mamoste يعني بگشتي ناف جواکا ما كردي دما بستا جي belê mamoste نها ادبجم يعني الفا بارچه دي چاوا درباس بیا از بنا گلکی باش از نکارم بالي بکشیم سرلی از کارم ببیجم ادکارم بيجم به شورشا کود بی پارچه ده چه بویا مناب لیکر شورشا زمان جبرگو مجبوی زمان گلکی هلوستی خدان مجبوی زمان دبستان بداری زوره مستاندن مجبوی زمان گلک تشتین بالکش هاتنا چکرن بدارین از باور دکم باندورا و شورشی بای و شورشی لوا پارچه دیجین هند گلک لی دابه دبی کوبری دا نویسان بنا بلاتینی وانا که هبی از بنا گلکی سرت شکی نبیجم لی ادبیجم جبرگو مگو شورشا زمان بو دروجابای کردستانی دا باندورا خال گلک جو دا بری دیجی کر و از آستا نویسی يعني با چند سالی تالیه دروشكا يعني ام نكارن بيجن لوتكا بلند باش برغو هي قالك جمر دبي از نكارن بينا بيجن هين قالك جمر بهين جبوي هف قرتنا جبوي كو زمانك ستاندارد يعني زمانك هذاش شي ببيدنا براما جديده هيجي كارو خبات سربانات هنا كرن لاز وكلا مع كسك جواك كسك شويه فانديه بكردي از دبينم با سالا قالك باندوري في اريني المكرن بلكي قالك دسكتيمة تشوفن بلكي قالك تشتي حكومة خاص تقدر أم بكن مرة نشو سري ليد آلي زمان دا از باوردكم هندي قالك سركفتنا كباش هاتيا تشيكرن وأز هيفيتكم برباش موني بهتر هريج برغو إداني أم بدلاز بري خبدن برتوكا كعربية از همزن از دسبيكي بالا من يا كردي دكشيني وجواني ميك وباچن سالاجي خواندنا أو جي بالي بهتر ددنا سروينا يعني خوينارين ما حتى رادایکی باش چه بونا نویسکاری ما حتى رادایکی باشن ام نابجن انو جيرا نابي بلي جيرا قلق دبي لي الگوري وينا از باش من گوري از دما بر سالين بري سالين كومانيكاري بو ام چاوي خوفاكن سري خوراكن با سالا قلقي از باور دكم دا آلي زمان دا پیشکتنا کی بر بچاو هاتی چه کرن بله مامۆستا براستی جی وەک تەجی بناو کرد li Rojava ji hem di beşa da nizanim wertêşê min di beşa da em bêjin ez dixwazim binav bikim yek beşa şoreşa jin yek jî şoreşa ziman yanî di evê da em bêjin di Kurdistana bavê hatûn ji hev du qetandin çarperçê Kurdistanê a herî binge û ha herî mezin li Rojava vekî parçe herî biçûk e lê bandora herî mezin ser parçe dinê jî kir lewsa بله mamoste راستا از يعني نهما قالك بالك شان سر زمان از نبيجم اللي راستي جي جنيه دفردا قابنا قال لك بر بتشاف آويتن إن أم بيجن بهنك دست كفتيها كش دستي ما تشوفنجي لما برامبري وي قالك تش قزان جي كرن جنيه ما قالك تشاف كريبون جنيه ما إداني تحمى دفرا دكارن كارو خباتي بكن بريانها من بريا دمك يجي قوت تجنك كرد دراغ هاندني دندي الجملة تدرج هندني ده نديت ياجي تلسر تلفزيون كي تنديت أمن هاد بينن تحمق عليا ده ج ما فناسية بكرة وبيدا هرا تحمق عليا ده جنيجي فقرت وأفجي وكتاقوتي وكشورة شاجن تقاسي جانغوري ما هاتنا تشكرن أو جانغوري جيبونا بنجش مركو أم كاربن لسر بنجي كارو خباتك بربچاو Vere mamoste niha projeyek te dêla em bêjin nivîsandinê da ya jî em bêjin cuda projeyek te heye li pêşiya te tedanî kir li pêşiya xwe yoksa na em dixwazin hinekî pirsa wakino xwezayî jî bipirsin mamoste em dixwazin hêm jî راسا نهاي إشخاذ عليها البس دا از حاضري خادكم جبر جوجل دمك جلك دريج شيبو من تاني فتوكا كهالبس درستيا يعني هندك جلك هما بيجا يعني هندك جيرد بيكو از بداوي بكم آدني جي از باوردكم لما عاوي دس برومانا كدي بك يعني از خلقوري وينا حاضر دكم من هين دس بينا كريا لي من جفر سرنا بدينانا
چل پیشیام نه از چاو بکم اونا حاضر کریه حالی حاضر از بیرنگی هاتم شخو جار جانا سمینر جیم مروبات دینا خواستن جار جانا خبات ندی تینا کرن لیوه کنویس از نهایه که هلبستی حاضر دکم و پروژه کمنی رومانه هست بله یعنی امل بنده بن هلبستو و رومانکی جروجاوای کردستانی به دست ماموسته لمان علی تنفساندن و امل هبیه به ماموسته براستی جی ام بجن دیگه ایتا جی او ام yani dem derfetê we çêbûsem dixwazin we bigrin her dema bigrin ser weşanê weşana me dapirem ser mamoste li ser wêje ziman Kurdî û çanda Kurdî ev bername em birêva dibin yani diyawî de jî em bêjin çar perçê Kurdistanê da hem nivîskarê me û hem em bêjin helbestvanê me stranbêjê me û em bêjin bi rastî jî hemû jiyana xwe ji bo zimanê Kurdî pêş ew bike têxi jiyanê û pêş bixe zanistê me jî duya wî de hene em dixwazin bi hemû her hefte ji waneyekê dayek ser bernama xwe wara ew li ser zimanê Kurdî duya wî de yani derfetê dijîtalê ji me re afirandî em jî wê derfetê yekî ji bo xwe baş bikarbînin ez wer di fikir mamoste باشه کارێکی باش dikin کارێکی پیرۆزە ساتاوە خۆش gelek spas mamoste niha ez naxwazim ji sinêrê rojava derkevim yani li rojava rewşa wêjeyî niha çawayî ti çawa dinirxînin dêla wêjeyî da نها alî wêjeyî de me got me goş berg û îdanê derî ji me re hate vekirin em karibin bi zimanê xwe binivîsin ew jî nivîsandina bi tîpên latînî yanî Kurdiya latînî di hundirê wê de ez yani wekekê ji nêzik ve hinekî dişopênim nivîserê yani kesê nivîskarê me baş çêbûne di aliyê cûr bi cûr nivîsên wêjeyî yani tevî ku niha em bînin rewş cuda bûye di nav berama û nîzamê nû de yani hinekî ew danûstandin çê dibe ew guhertin hatine çêkirin li ser bengihê wê na wê çi çêbê di hundir de demê pêş de wê çêbê ez ê vê na nikaribim rast bêjim lê ez karim vê bêjim me tiştek dest xwe xistiye tiştekî ku hêb sedê sala kalik û bavê me li bendê bûn niha ketiye destê me de kes bi pencê şêran jî nikarê ji nav destê me derxê kes nema karê ji nav destê me derxê yani berê tevî ku Kurdî nivîsandin nebû me bi erebî dinivîsan lê dîsa me ser Kurdî tiya xwe dinivîsan ez bawer dikim wê asta wêjeyê niha halê hazir da li gorî rewşa ku em tê re derbas bûn min hêvî dikir hîn baştir bê yani hîn nivîskarê me zêdetir bin hîn berhemên me nebarokê xwe tijî bin nebarokê xwe balkêş bin ji bo wê na ez dibêjim di rojava de hindik gelek asta nivîsandina rêbazên wêjeyî heta radeyekî tê qebûl kirin heta radeyekî tê qebûl kirin ji ber ku em bînin ciwanên me bala xwe didin nivîsên helbestê pala xwe didin nivîsên kurta çîroka pala xwe didin nivîsên romanê ev na ji bo me ez bawer dikim heta astekî tiştekî gelekî wê baş wê wek min gotî tiştekî serê sedî sed em bêjin ev tiştê hekihaya armanca xwe ev na hîn jî gelek jêre divê nabarokên nivîsê me de jî hîn jî ji ber divê ku em karibin hîn rêbazên xweştir wêjeyî binivîsin lê ez bawer dikim ev nifşê ku dibistanên Kurdî re derbas bûne bi dev û dirana pê girtine wî zimanî nema yani nema berdidin hemû ciwanên me îdanê her alî de berê xwe dine Kurdî ku Kurdî karibin xebatekê bikin ji bo ku heger di wêje de wek te gotî çanda xwe de di zimanê xwe de em va tişta xwedî dernekevin em ê careke dî wan dabin sedê sala em ê paş bikevin ji bo wê yekê em heta radeyekî hewldanê xwe dikin ku di alî wêje de em serkeftina pêk bînin berê mamoste yani ev jî ji bo aslında ji bo nifşê nû ji bo cîwana şîretekî bû yani pirsekî min wisa ji ew bi rastî min ê bigotina ti ji bo nivîsandin û zimanê Kurdî em bêjin tinê çi şîreta li cîwana bikî ev bixwe bi axaftina te jî bixwe bi rastî jî wek şîretekî bû mamoste
مامۆستا yani wek nivîskarek yani mesela ne ku tenê li Rojava tenê li Bakur, li Başûr, li Rojhilat yani di qada cîhanê hemû ya da yani asta jinê jin tim küçük bû yani asta kî mezin tune bû em bêjin di Kurdistan'da ev 5 salı bi xwe yani di nav xwe da di nava civaka xwe da guhertinekî mezin jî çêkir. Tu wek nivîskarekî Kurd wek jinekî zehmetiyê nivîsandinê herî li ber çav ji bo te çi bû? نها از بيجم از بينم سرخة از بحثة خبكم از بيجم إيه من زحمتي متني أو دماكو من دبابو از فير ببم لدن فيسي دا سالكو أم ترى درباس بونا سالكو شورش يعني واشن سالكو شورش ترى درباس بويا وقتا قوتي شورش عجنيبو ملتجي إذا هديدي أبناء قبل كده يعني جواكا ما نجواكا كحقة سياسية ريل بر جنيه بقري و خباتنك يعني ما أمولو تفكرين ها ما تقول دست هلا داريال سرجنيه هاي ودري البرقرتنا وناهل نزان قاب خوين ناهل دبستارا خوين تبيكو أجيك جوا كسيكو از نشمة دبستاني جبر مثلا يعني جي سدمن أولي ليه شاخاكو دريه شورش الدريا دا ودري فكرن ملطمة زو بيرا زو أريكر يعني جبو هنا لها از بيج موكا لمعا از من شقا زحمتيك شانديا ياجي باندورا جواكي ياجي باندورا مالباتي ياجي باندورا دردور از كارم بيج متا بروواجي وينا مربونا آلي كار يعني هم مالبات هم جواكي از گشت دکرم سرویتش تهانه يعني چاخا قم گوزه بخون جيرانكي مهبو چند جارة دشود هادكو بجيشترا يعني هب قصي كيف قش بوبو ولا معاه بشتي في ثمانية تشوفو خواندية وبكردي خواندية وما مستاتية دكي هر وهاج آلي دايك واج آلي براواج آلي خوشكاوا يعني تشيج هكا سركفتني دقوتنا تتي سركفتي بكا إذا أم بقرن أو أم بيجن سري صدي صد جواك شي حميكا همجي تشابا كده من كان بيناجي بيجن هبون إيغو رينا دانا جنيكو يعني جي كتفكو بارين هنيكي بقرن لأز باور دكم حتى أصلك قلكي باش جبرقو أز بينم أجنزيك بدبينم هجماري جنات زانج هذا يكجا زانج هذا هجماري وادنا ما مستيادا هجماري واد باسازي دندا دناب إيغو مافناسي دخوينن جور بجور و چند سالی کو ام تیره درباس بونه جور بجور جنه جیه خود دورا دگر ایدا جبو پارچه دنیجی از باور دکم هندک گلک او يعني فكراندنا سينور دار وطنج از بارتم افتشيها درباس من ازور في حز كم جواكا كور جواكا كنرمة تبي كوبل كيش دربا هش كاتيا فياكرن لي مدهر دوري دوكا جن مدهر دوري دجيه خدرتي مدهر دبدا مكاري ام خبدن قبول كرياجي خبدن ناس كرياجي ارمان جو خب بيك بينن دبيكو سرهشكايا قالي كرتي زينا انا ما زانم لي تشتا از بينم او قد ذكرنا كل سر ما وكا جن وري تشيكرن داري هدي دجمره بعد بنسبرغو ام بخوجي داني دا خوازي ما اون مالباتي ماجي تسجريا ما دكن جبو ناكد آستا دشتيدا از بيجم جبرگو جهان پیش تکوی روشا جهان پیش تکون ام جی دوینه چاریه دنا ام دنیای دبین نو کبری هر کس گنده خود تنی گنده خناست کی ایدانی ام شوپاندنا جهان هم کی تکن ام جی خوازن کچن ما بسر بلندایی زان کی خو خلاص کن پاندنا خو بکن ام بین هم پارچا دجی ایدانی ام هم جی خود هر دوری کیدا ام دگرون ودي وباب ما بمسر بلندن يعني بله مامۆستا ez xêratina hevala jî bikim hevalê hatine bername xêratina ser sira ser çavaratine wek me destpêka bername da gotibû mêvanê me hevala mamoste Leman Eliyê ji Rojava tevlê bername me bûye
em dixwazin hem me bişopînin diyen bername wisa wêjeyî çandî û êla zimanê Kurdî de em ê bername her deme me çêkin. Me bişopîn û bidin şopandin em karin bêjin. Mamoste ez divê beşê de hinekî dewam bikim êla beşeyla jinê de. Yani mamoste goraba te dibînî wek jinekî di wêjeyî de çima girîngiya jinê ya jî dengê jinê di wêjeyî de hebe rengekî çawa digre wêja Kurdî de. Zane ez vê gotinek her bêjin nîvê civakê ye û nîvê dî jî perwerde dike. Niha dê ji dayikbûna me de perwerde me hemil berdestê dayikê ye. Yani rojê me yê herî zêde bi dayikê re derbas bin. Yekem axaftin, yekem gav avêtin, yekem aliyê jiyankirinê de jî hemû tişt aliyê dayikê ve tê xuya kirin. Ji bo wê ne nava her civakekî de dev jê ber de em bêjin civaka Kurd her civakê de jin reng dide hemû aliyê jiyanê bije ew ji neha ku werê bikeve warê nivîsê de nivîsandinê bike wê hîn bêhterkarî bê wê xemil û renga jiyana ku tê de jiyan dikin yan wê civakê de wê hîn bêhtir karî bê îfade bike. Di hundirê her civakekî de jin stûna wê civakê ye ji ber ku stûna wê civakê ye divê ku cihê xwe di her deverî de bigire. û di her astî de karibê kar û xebatê bike. Ez dibêjim ku tiliya jinê dirajê pênûsê ku binivîse karê gelek rêbazên wêjeyî xweş û hestiyar û nazik bidê nivîsandin. Ji bo wê ne giringiyeke gelekî mezin heye ku jin di hemû warê rêbazên nivîsên wêjeyî de cih bigire. Belê mamoste divê serdema nû da bi rastî gelek wek te jiyanî ziman ciwanê niha ê Kurd dêla nivîsa zimanê Kurd de eleqederekî ye yani li ser tevna civakî jî dibînin helbestê bi Kurdî em bêjin stranê bi Kurdî û em bêjin hem di nivîsînê jî tenê naxwînin di nivîsînê jî eleqederekî jeyî hûn dixwazin şîretekî çawa em bêjin rêyekî çawa nîşanê ev keç û jinên Kurd bidin yani wek nivîskarekî wek jinekî Kurd wek helbestvanekî wek wêje nivîsekî Kurd hûn dixwazin çi şîretê li wan bikin ya jî çi rêbaz nîşanê wan bidin. Bi rastî wextê ku got em ji nêz ve ciwan re dibînin bê çi kelgermî wilo bi dilekî dilê evîndarekî nêzîkî mesela ziman dibin bêhtir em bi xwe jî pês hem serbilind dibin hem jî em wê çêjê dikirin ku em karibin hîn bêhtir aliyê nivîsê de xebatê xwe li pêş bêxin ji bo ku ciwanên me karibin di aliyê xwendin û nivîsandina bi Kurdî ciwanên serkeftî bin divê ku kesine xwîner bin. Divê ku hemû rêbazê xwendinê bixwênin yani em bêjin mutalaa yani çavdêriya hemû nivîsê cîhanê bikin. Rengerengiya ku di cîhanê de tê kirin çavdêriya wê ne bikin. Çaxa ku ez bixwênim ez serwextim dê zimanê cîhanî de yan jî di wêjeya cîhanî de yan jî rêbazên nivîsandinê cîhanî de wê çaxê ez karim bi hesanî bi dilekî fereh jî ez karim rêbazê xwe yê nivîsê jî pêş bêxim. Ji bo wê ne ez bêjim xwedî derketina destpêkê û sereke xwedî derketina li ziman ji ber ku hoy me nasnameya ji boî me hebûne çaxa ku em li zimanê xwe xwedî derkevin em li nasnameya xwe xwedî derkevin wê çaxê em karin gelek serkeftina bi dest bêxin. Ji bo wê ne ez bêjim xwendina bi zimanê dayîkê ji boî me hebûne ji bo ku em hebûna xewinda nekin em divê ku di aliyê ziman de em xwe gelekî li pêş bêxin û em bixwênin û em binivîsênin û em karibin bi wêjeya cîhanî re mil bi mil em jî bimeşin. Belê mamoste bi rastî yani herî em bêjin
yani nefşên niha li ser ziman û li ser çanda xwe jiyan kirin. Wê derfetê jî hatiye afirandin mamoste zwer dibînim. Yani wê derfetê em daha karin çawa mezin bikin, daha berfireh bikin. Yani tenê ne li Rojava, li Başûr, li Rojhilat, li Bakur û li çar hêlê cîhanê Kurd belabûnê. Yani em zanin Evet, Kurd penaberî pir pir penaber bûne. Li her tarafê cîhanê Kurd hene. Ev hinekî mamoste ji bi xwe ji Bakur im. Lê ez demekî li hinekî li metropolê Tirkiye jî mam. Ya mesela li İzmirê cîkî wek taxekî qedîfe qele dibêje gişî Kurdê menê Bakur yani ê ji Mêrdînê koçber bûne li dûr da jî girtine. Mamoste derî wila tivê bekî til taxekî Bakurê Kurdistan Mêrdînê til wila jiyan evet, dikî. Yani hemû Kurd çawa derê çanda xwe ji bi xwe re di mamoste. bəli, Yani te behsa jin kir, dayîkê kir. Dayîk ev zarokê xwe li wan metropola bîle bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi cîl û bergê xwe li wan de re jî dajiyan rast, kirin. Niha lêla Ewropayê jî em bêjin ew derdkeve pêş de. Yani wê giringiya bi her du desta girtin Kurdekî ber du desta bi wê çanda xwe girtin, pêşxistin tiştekî jêneger vê derfetê niha jî hatiye afirandin jî ev her dere pêş dike. Ez wer dibînim nizanim mamoste şaşim bəli, ne şaşim ez wer dibînim vênekê jî. bəli, na rast Mam rast mamoste niha wek nivîskarekî li Rojava di nava şertekî şer şoreşê da yani di nava hebûn û tunebûnê de em bêjin derbas dibe. Di nava viya da wek nivîskarekî Leman Elî çi berpirsyarî dayî ser pişta te û çi berpirsyarî ji te dixwaze? Nihaya yekem ji bo min ji ber ku min nivîs girtiye destyanê min ji wek armancim daye pêşiya xwe ez wek lema ez bi Kurdî binivîsim. Ez daxwazê gelê xwe, êşa gelê xwe, çanda gelê xwe bi zimanê xwe ez ragihênim bi ximarê nivîsê de. Em ê zehmetiya bikişin û em ê zehmetiya bibînin lê ev na ji bo me nabe rêgirtin yan jî piskirin ku em cihê xwe de bisekinin em şûn de vegerin. Berî demekê em hejmarek 11 însan em ji bir çûne Şamê ji ber ku rojên wêjeya Kurdî yan rojên zimanê Kurdî li ser 5 roja çêkirin cara yekem di Şama paytext bi Kurdî li ser dikeya ku rejîmê nedîst kesek çavê xwe lê vekê bi Kurdî peyvekî bêje me li wê derê me hemika êgo helbest xwend êgo çîrok xwend êgo şano pêşkêş kir me hemika bi Kurdî li ser wê dikeyê paytexta Sûriyayê li Şamê li Dîmeşqê me pêşkêş kir ev na ji bo me jî bûy hafizek yanî bûy wilo hêzek ku em hîn bêhtir xwe bê meselê bigirin. Ez wek lem'a ji bilî Kurdî ez tirêya ji xwe nabînim ku ez berê xwe bimê ji ber ku ji bo min ava jiyanê ye ku li ser min xwe bibe ez nikarim bê wê jiyan bikim. Ez rastî bêjim yanî ne sloganeke yan jî ne iştegalîke hemewlo ye ez nemakarim xwe bê Kurdî bînim. Erê spê taxivîm lê wextê kete warê nivîsê de hîn bêhtir ez pê bihêz bûm. Ji bo wê na ez bêjim çi qasî yek xwe bi zimanê xwe bigire yek serkeftî ye hemû wara de. Belê mamoste yani dengeyekî wîsa xurt berpirsyarîkî mezin dikeve bi rastî ser şoreşa rojava. Mamoste ez dixwazim hêdiyê jî em ber bi bernameyên wek min gotibû yani 45 deqe û di navbera saetekî de em bername çê dikin. Yani nivîskarekî bi dêla nivîsê da dêla wêjê da bandorekî çawa li ser civakê dike û karibe bi bingeha guhertina civakekî. Mamoste dengê de qutibû. Migo yani em bêjin wek nivîskarekî Kurd û a pêşeng em bêjin jin di nava Kurda da pêşeng e yani wêje û em bêjin ev nivîsandin wek em bêjin nivîskarekî Kurd em bêjin karibe bi guhertina civakê biguherîne li ser
temene xune civakî û em bêjin li ser temene xune ewlî kare bide rûnişandin wek nivîskarekî Kurd çawa dinirxîn. بله راسته یعنی وقتی کو از اصرار بکم لسر آرمانجو کم دانه پیشیا خو از کارم جواکا خبری خستن بکم دریا ویجه را دریا نویسی را از کارم گل کرین بو ام پی دی وی ما بهنه جبو جواکی ام بکن زاروکی خو ام لسر وی نرخی پیش بخون و مزن بکن چاندا مایا کو تنه دبادا مایا ام بنا پارزن بکن وارن ویسیدا her tiştî bi her rengî kesê nivîskar dikare bike erkil ser milê xwe kuşxwe ev erka nivîskar tê zimanê xwe û çanda xwe û nasnameya xwe biparêzê û tê civaka xwe li ser vî bengihî pêş bêxê yani perwerde bike. Ji bo wê na barê herî giran ez bar dikim barê nivîskara ji ber ku divê xwedî nameyeke berbiçav bin divê xwedî wê mes'uliyetê bin ku civaka xwe bi her rengî biparêzin û bibin mamosteyê civakê ku vê civakê pêş bêxin. Belê mamoste ez yani ez hêdî dîmîna me got em ber bi bername dawî bername de tîn ez naxwazim zêde ji te jî bigirim ji ber ku derfetê niha tu li rojava jiyan dikî em naxwazim zêde te jî pir az bikim. Mamoste eger tu bixwazî rokî romanekî ya jî wek çîrokekî ser şoreşa rojava da binivîsînî tenê kîja mijarê bigirî yani mijara jin tenê bigirî a ziman bigirî ya jî guhertina civakê tenê bigirî dest tenê kîja mijar bigirî dest o seriya wê da fikir tenê wisa ji heyî bi rastî mesela yani em li derva em çoxa li ser rojava em bêjin ê li derva binivîsînin di nava wê şoreş de yekê jiyan nekiribe jî çoxa wê hêstê şoreşê kar bibide yani tu wek jinekî di nava wê şoreş de te jiyan kirî ti şoreşa rojava binivîsîn tenê çawa binivîsîn mamoste. Yani ku ez bêjme te ez ê li ser dayika şehîdekî binivîsim ez tadêl ê dinê dikim ez bêjme te ez bi zimanê şehîdekî dixwazim binivîsim ez ê dîsanê kêmayet heqê ê derdora etme ez bêjme te şervanekî û destê xwe çavê xwe lingê xwe winda kirî dîsanê ez tadê li bavê şehîdekî dikim li birayê şehîdekî dikim li civak bi giştî di şoreşa rojava de em gişt bi hevdûre bûn malê bê şehîd malê bê winda bûn malê bê ku ew azarkişandî tê denînin ji bo wê ne hilbijartina mijarekî dibêje mesela ka dibêje lema ser çi dixwazim bêjme te ser şehîdekî ez îdanê ez wilo his dikim ez wek lema ez nikarim zimanê xeyna xwe baxivim çaxa ez binivîsim dibe ku ez gelek rêbazên ku civakam tê re derbas bûye diva çend sala de ez wana hemka bigirim nava romanekî yani ez alîkî tenê negirim û dibe ku di wî alî girtinê de mesela ez bêjim ha ez dixwazim zimanê şehîdekî binivîsim bi nav re wê dîsanê ew qatişî ku ez bêjim ha wî hemû tê re derbas bin wî behsa dayika xwe kê wî behsa bavê xwe kê wî behsa hezkiriya xwe kê wî behsa evîna xwe ji axê re bike ji bo wê ne ez nikarim ajab cida bikim çaxa lem'a binivîse lem'a xwe mecbûr dibîne hemû rengê civakê di hundirê romana xwe de binivîse. Yani em dixwazin bi rastî yekê ji rojavayî bi xwe di nava wê şoreş de bi zimanê diyê wek romanekî em dixwazin ji hevalekî jin binivîsînin û em jê bixwînin wê nivîsê çimkî bingeha ew ê şoreşê yani binivîsê em bêjin çoxa jî şoreşekî tê ew kirin bingeha wî xurt kirin û em bêjin pêşxistin denasîna wî bi stranê wî dibe bi helbestê wî dibe û bi romanê wî dibe yani şoreş bi xwe re tiştê nû jî diafirîn ne wisa mamoste? Belê rast e şoreş gelek tiştên nû afirandin ramanên me şiyar kirin rê gelek şanî me dan ez bêjim ku carê me ji dûr ve dibihîsta ku şer û pevçûn û ji bo kurdîtiyê gelek bedel tên dayin ne weke ku ji nêzîk vebû wek min ji te re gotî mal nîne ku bedelek nedaye û
باجارك نينا كو گورستانا شهيدات دنينا او گورستان بسري خوا باجار شهيدايا يعني جبو بينا هندريبي شورش دا راستم قلك ايشيا ليه ما قلك قلك قزنجي كو هاتنا تشيكرنجي تشيكونوك مقوتي يك جوانا مسألة زمان بو جبو بينا هندريبي شورش دا ما قلك الشعبي ما قلك تشتابه بو إداني ام بهتر بهتر بهستر بون ام وكا كرد ام بهستر بون يعني بله مامۆستا دixwazim herî dawî pirsa dawî jî bipirsim û mîna me got em hêdîdî ber bi dawî re vetin yanî di dawiyê da tu dixwazî ji temaşvanê me û ji nivîskarên nû ê cîwan re tu dixwazî çi bêjî herî dawî tiştê tu dixwazî bêjî ji rojava tu karî herî dawî ji me re parvetkî دەستپێکی بژم ساعتا خۆشک و ئەس بەخۆندم و يعني از كتمة بالاوة وأز بخندم بيداري من جيت خاص أز سورة جي أم هبدو يعني هون مببينن آدني جيش بوي جوانا دي سنة أز بيجم چاخا کو ام ل زمانی خو خودی در کبن ام ل کردبونا خو کردستانی خو خودی در کبن زمان خودی در کبن لحمه پیروزی کودوا شورش جوی شورش ما در باس ام لوینا خودی در کبن جبوی تماشاوانا بجم هگر منه کی دلگرانی جلوه کری بج در گو از نه دیارم سورا معفو کن بمورن از هیوی دکم کو اف دانستانه ما ایش بالا درباس نبو به هندی گله کنکسو جی هات بگرتن و از باور دکم دم پیش دا جبوی شورش که هین مستریا زمان ام حاضری خوش بو بینا دکن کو ام هین بهتر شورش کو از بیجم د عالی و جیدا نویس ما هی زیاده تر ببن و اب نویس ما جی ببن جهانی هیویام او کو نویس ما بکبن واری جهان بونیدا بله gelek spas mamoste em jî spas kin qisûrekî me jî kemasiyekî me ji heve em lêborina xwe ji te dixwazim mamoste yanî derfetê rojava em zanin şert û mercê rojava em zanin ji ber wê de jî kemasî heve kemasiya me yê ne kemasiyetê bi rastî jî ev derfetê mîna me got belkî demekî dirêj nine demekî kurt e me vê platformê ava kirî li Ewropa me ava kirî lê demê pêş ta demekî te hebe em dixwazin tîza te bigire ser weşanê wê çaxê belkî dîmer çêbe êra teknîkî de hinekî wa em bêjin em me ra derbas bike em wê çaxê em tîza dixwazin tîza sohbetekî wisa xweş şevbêrekî mamoste ez navê bernameyê dixim şevbêrk wek şevbêrekî derbas dike nizanim ji min re kino daha xweş tê mamoste بله امی شویر که هلبستی چیکن او جی دوی tamam mamoste ew çax mesaja xwe jî gir ji mamoste Leman Elî em ê şevekî helbestî şevbêrekî helbestî em ê çêkin hevan em giyan dawiya bernama xwe bername jiyan û çandê mêvanê me îro ji rojava mamoste Leman Elî bû ji rojava tevlê bername me bû em tîza spasiya xwe dikin ji ber ku me neşikand û heta em bêjin vê demê xwe fikrê xwe li rojava bi me ra parve kir em spasî dikin ser navê we jî em spasiyê jêr dikin û em vê şev baş ji we hemî re